Belê, Birêz Ebdo Çîlo, Fermandarê Fûcên Leşkerî de Yekîneyên Parastina Gel YPG li herêma Efrînê, derbara rewşa leşkerî û meydanî ku niha em bêjin di roja yek ya zemîn de Efrîn jiyan dike û min çi agahiyan bi me re parve dikin. Niha di serî de berxwedana ku di rojê yekemîn de di hundirî kantona Efrînê de ku dest pê kiriye, cara yekemîn e di dîrokî Kurdistanê de ye. Li hember dewletekî wek dewleta Tirkî faşîst bi hemû teknîkên xwe bi ser va gelî de û ev gel heta roja îro roja yazdemîn li ber xwe dide ciyekî pîroziyê ye. Bi serê xwe ev serkeftinekî mezin e di cîhanê de. Û hemî cîhanê niha ku bê deng ew jî dibe dost û alîkariya dewleta Tirkiyê li ser gelê Efrînê. Bi rastî jî ev şerê ku di roja yekemîn de ku qewimiye li ser kantona Efrîn, tiştê ku dide nîşandan yek jê hevkariya dewleta Tirkiyê bi van komên terora ye. Di ku derê de ev komên teror hatine şikandin, dewleta Tirkiyê dest bi hêrişê xwe kiriye. Di cerê dawiyê de gava DAIŞ'ê dest bi ber bi windakirinê ve diçû, di hundirî Dêrizorê de dewleta Tirkiyê êdî neçar ma bi destê xwe di hundirî kantona Efrînê de dest pê bike. Bi rastî jî seranserî sînorên Efrînê ji tepê Qestelê de bigire û heyanî hemamê Dêwa Dêrbelûtê hemî di nava agir de ye. Hemû teknîkê ku bi kar aniye, hemî sîlehên ku di destê wî de û hemî dinyayê ku jê re piştgirî kiriye ji bo hêrişên ku niha li ser kantona Efrînê dike, yek mitre di hin devera de şerên pir dijwar qewimîn. Yek bûst yek mitre nikanî pêş de bat. Ger cîhan hemî dişopîne, dewleta Tirkiyê dizanê quweta duyemîn di Hilfa NATO de ye û ev qas teknîkê ku destê wî de nikanî pêş de bata, gerek cîhanê ji rojê duduyê siyê de helwestê xwe bide nîşandan. Lê bêdengiya wê her derê berxwedana me xort dike, gur dike. Lewra jî hevalên hêja. Di va roja yazdemîn de bi rastî jî kantona Efrînê berxwedana xwe bi cîhanê dide naskirin. Ji tepê Qestelê de bigire bi rastî jî ev çend car in e. Propagandayê ku dewleta Tirkiyê çend car in dibêjin me tepê Qestelê girt, em niha di tepê Qestelê de ne, her wiha û deverên dîtir. Hetanî kevrê ker, tepê gir, her wiha her tepekî me yî bilind hene bi deh cara di ragihandinê de xwe de ev tişt gotin. Tiştê ku deverên ku ketiye destê wan saet dirêj nakin hevalên me şûnda ji destê wan derdixin. Zatê ji bo tepê Qestelê gelek car gotiye. Saetê ku dikevinê ew hevalên ku qehreman di wê tepê Qestelê de pisû ji wan re vegirtibûn û ew leşgerê Tirk û hemû grûpên çeteyê ku pê ve girêdayî, rastî jî hîn heta niha cinazeyê wan li erdê ne. Bi taybet em bêjin gundê Hemamê ku çalakiyekî fedayî yê yek ji ferman yan endamên Yekîniyên Parastina Jin li wê derê pêk hatibû, li ser rewşa gundê Hemamê ku pir agahiyên cûrbecûr li ser wê gundê tê dayîn, hûn çi bi me re parve dikin? Na di serî de dewleta Tirkiyê li her tepekî wisa propagandayê xwe kir. Yê dawiyê jî gundê Hemamê bû. Bi rastî jî çalakiya fermandara me Avesta bû mînak ji va wê ku dixwazin dijmantiya gelê Kurd bikin di hundirî Efrînê de. Mînaka berxwedaniya jina Kurd çawa Arîna Mîrkan di Kobaniyê de ev nav û dengê jina Kurd di dinyayê de va da naskirin, hevala Avesta jî di hundirî va berxwedaniya serdemî de di hundirî kantona Efrînê de ev da nîşandan. Çeteyên dewleta Tirkiyê bi rastî jî gelek teknîkên pêşketî li ser hemamê pêk anîn. Bi destê xwe de û hem alîkariya balafirên şer yê dewleta Tirkiyê. Belkî rojekî sax di wa gundê hemamê biçûk de çar hetanî pênc te balafirên artêşa Tirk li ser serê wan dane ket. Piştî rojekî sax bombebaran û hemû îmkanê ku di destê wan de di bejayî de li ser gundê hemamê bi kar anîn. Piştî çalakiya fermandara me Evêsta, bi rastî jî dewleta Tirkiyê jî ev komên çete jî fehm kir êdî berxwedanîk li hundirî kantona Efrînê tê meşandin. Roja piştî çalakiyê dîsa hewl dan ku bi hêzekî pir mezin gerekî ev dever werê standin ji bo ku ev berxwedaniya ku di vir de tê meşandin em li wir bişkînin. Bi rastî jî bi grûpekî hevalên YPG, YPJ bi çalakiyekî wisa di dinyayê de gerekî ew jî dengê xwe werê vedan, hemû çete ji hemamê û tepê hemamê hatin derxistin. Belê em dikarin di vê kêliyê de bin pêlançoya leşkerî ku di van 11 rojan de derbas bûye. Deverên ji bilî. Tepa Qestelê yan jî Çiyayê Parsaya Xatûn û Çiyayê Hemamê. Rewşê deverên din çawa ye? Rewşê deverên dir belkî wîn jî dişopînin, derin dibînin. Hemî dever niha di bin denetima hevala de ye. Wekî me destpêkê jî got belkî hin ciyana ew pêş ketine lê bi rastî jî pêşketina wan bûye bela serê wan. Nekanin şûnda vegerin, hevala derdorî wan girtiye û nekanin jî pêş de werin. Niha ev ne tê manê ku piştî 11 roj ev qat teknîkên ku li ser serê hevalên me dihate şoxlandin, ser gelê sivîl dihate şoxlandin, yek tepe yan jî devereke pêş de hatiye, ew ne pêşketine. Bila ev teknîk wisa li ser serê ku derê bata şoxlandin, wê dewlet bistandana, ne tenê Efrîn bistanda. Ev teknîkê ku wisa niha tê şoxlandin, bila li ser Sûriyê giştî bişoxlanda. Ev berxwedanî nedihate kirin. Û baş dizanê ku ev hêrişê ku hatiye ser Efrîn wê li hemberî wî berxwedanî werê nîşandan. Lê ema wisa dixwaze xwe bi dinyayê bide naskirin yan jî bi va hêrişê bide naskirin ku dewleta Tirkiyê dixwaze kantona Efrîn bigire. Di du 24 saeta de ez dixwazim kantona Efrînê bigirim. Ev deverê ku te ji destê hevala derxistine ne tenê pêş de were. Quweta xwe dikanê jî bikişîne. Em vê rastiyê dibêjin. Bila deverê ku ketiye destê wan kanibe quweta xwe jî bikişîne. Wê demê em ê zanibin ku teknîk û quwetê te yê ku tu niha li ser gelê Efrînê didê şoxlandin, wê çaxê tu wek dewletekî quwetika duduyê di Hilf NATO de û ev dewletê bêdeng ji te re wisa berê xwe çêwirandine êdî çi dikê li ser Efrînê, bila ew dewlet jî şirîkê te bin werin quwetê ji wir bikişînin. Bi rastî jî li ser navê gelê Efrînê giştî ez ê vê bêjim. Li ser navê hevalên xwe YPG û YPJ vê bêjim. Ger gi dewleta Tirkiyê xwedî quwete xwedî urdiyakî ku wisa tê naskirin di Hilf NATO de tê naskirine, ev teknîkê hewayî bila bisekinîne û bi hemû urdiyên xwe, bi hemû piştgiriyê tey komên çete bila derbasî Efrînê be. Bila were sînorê Efrîn bigire. Wê demê bila cîhan hemî zanibê ku Efrîn berxwedaniya wî wê di kîjan astî de be. Ev tiştê ku tê meşandin rastî jî dervayî însanetiyê di dinyayê giştî de ne ji bo dewleta Tirkiyê tenê vê dibêjim. Gelê gelê Kurd li hundirî Efrînê de Kurd û Erebê wê vê dibêjin. YPG YPJ dervoyî qelîşê wî di destê wî de tune û ev qa hewa bombebarana hewayî li ser kê tê barandin eceb. Ji bo dewleta Tirkiyê ez vê nabêjim. Dijmineke wê her tiştî pêk bîne. Em ji bo va dewletên ku xwe demokrat didin nîşandan, ji bo va dewletên ku destê xwe dirêjî Sûriyê kirine ji bo çareserkirina pirsgirêka Sûriyê vê dibêjim. Bi va berxwedaniya ku em niha me dest pê kiriye, bi rastî jî cîhanê hemî wê bibe mînak li hember va terora dewleta Tirkiyê. Ev grûpên çeteyê ku ji her deverekê herikandine, bi va berxwedaniya di dawiyê, bi va berxwedaniya Efrînê de soz didin gelê xwe ku ev qas dewletê destê xwe da hevde nikanî vê grûpên çete ji hundirî Sûriyeyê paqiş bikirana, wê li deverên kantonê Efrîn ev grûpên çeteyê werin û tunekirin. Û dawîkirina dewleta Tirkiyê hikûmeta AKP'ê li va derdorê Efrînê berê hinek însanê me digot di hundirî kantona Efrînê de wê bibe dawîkirina hikûmeta AKP'ê. Em vê dibêjin di derdorî Efrînê de wê nekeve hundirî kantonê, di derdorî sînorên Efrînê de dawîkirina hikûmeta AKP'ê. Vê soz didin gelê xwe û heta dawiyê jî berxwedana Efrînê em ê hîn gurtir bikin, hîn mestir bikin, deng û nav Û berxwedana Efrînê bi cîhanê bidin naskirin ku gelê Kurd di hundirî Efrînê de çi ye, YPG, YPJ'ê çi ye, fikr û felsefeta ku me ji rêbertiya xwe girtiye bi dinyayê bidin naskirin, hew îrada ku me ji gelê xwe, me ji rêbertiya xwe girtiye, em ê bi gel, bi dinyayê bidin naskirin ku ev gelê Kurd di hundirî Efrînê de ji bo berxwedaniyê, ji bo parastina xwe her tim amade ye.